Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Riyadu Salihînê hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam di behsa tirsandina ji eziyetdayîna zeîfê miskîna. Însanekî zeîf bê, bêqewet bê, belengaz bê, feqîrek bê, Negotibê îdî wela ez karime pê zeîfeka bêxweyîya bêkesa ez ê zirarê bidimê da henekê xwe pê bikim dilê wî bêşênim na. Me hişyar dike me ditirsênê ji vê ji va tiştê halo derheqê wê de ya. Rebbê alemê wa kerem dike. Wellezîne wan kesê ku yu'zûnel mu'minîn Ewanê ku bawermenda zilamê bawermend welmu'mînat û pîrekê bawermend têşênin. Ewê ku eziyetê li wan dikin, tadeyê li neheqiyê li wan dikin, bî xeyrî ma iktesebû, bê sûc û sebeb, yanî ti guneh xetakek nekirina û hema bê sûc û sebeb eziyetê bidê wan, wan bêşênê, ha ewê wilo feqed îhtemelû buhtanen, ewana buhtan yanî gunehekî mezin, bêbextîkek li xwe hilgirtina, we îsmen mubîne û gunehekî eşkere kirina. Bêbextîke mezin li xwe dihilgirin û gunehekî eşkere eşkere li xwe dihilgirin. Gunehekî zaf mezin e. Naxwe zilamê bawermend, pîrekê bawermend lazim e em tadê li wan nekin, ehlê îmanê em zirarê nedine wan a. Fe emmel yetîme fela teqher, heçîka ê yetîm Dilê wî nehêla, wî aciz neka û emme saîla û yê ku tişta dixwazê jî fela tenher wî destevala nevegerêna. Ê yetîm, dilê wî nêşêna, erê û yê ku dixwazê jî wî destevala nevegerêna. Ji Cindibê kurê Ebdullah, Xwedê jê razî bê, dibê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyh weselem gotiya, Kesê ku limêja xwe ya sibehê bike, fehuwe fî zîmmetillahî ewî di bin bextê Xuda de ye, ewî di bin ewleyiya Xwedê de ye. Naxwe, felâ yetlubennekumullahu, bila Xwedê li we nebe dawedar, min zimmetihî, ji wî kesê ku di bin zimmeta wî de ye, bî şeyin, bila newê ti heqê wî ji we nestênê, nexwazê. Yanî tadê lê nekin kî heya ku êdî Xwedê ji werê heqê wî ji we bistênê. Femen yetlubhu, kesê ku Xwedê lê bibe dawedar, min zimmetihî, ji wî kesê ku di bin bextê wî de ye, bî şeyin bi tiştekî, yudrikhu, wê Xwedê wî zetim kê û sima yekubhu, wê wî bavêje ala wecihî, wê wî li ser devkî, li ser rûkî bavêje fî narî cehennem, yê wî bavêje agirê cehennemê de. Yanî însanê ku nimêja xwe ya sibehê kir, weke ew kete bin ewleyî û bextê Xwedê de, Xwe Teala bext didiyê de. Êdî wê rojê tu tade kêlê bikê, wê Xwe Teala heqê wî ji te re nehêlê. Ha. Û ev jî di behsa ku ho însana li ser zahirê wan a bihesibênê. Tiştê wa yê sirrê wa jî hewaleyî Xwedê bikê. Ewana bi devê xwe dibê ez misliman im. Tamam. Em ê wî misliman qebûl bikin. Ti hal û hereket û gotinne wî yê ziddê îslamê me jê nedîtina. Ha di nava xwe de kafir jî bê em wî kafir hesêb nakin. Em ê zahir ser pêr muamele bikin. Rebbê alemê dibêje fe în tabû eger tewbe kirin we eqamû selate û nimêja xwe kirin we atû zekate û zekata xwe dan fexellû sebîlehum riya wan vekin. Yanî alaqa xwe bi wan neyênin. Yanî van kafiran gava hatin ku heyra me tewbe ye em misliman bûna û nimêja xwe bikin û zekata xwe bidin hingî bela xwe li wan nedin. Yanî tiştekî ku îslamê bişkênê ji wa peyde nebê. Wadê ku bê ez nimêj nakim. Ez zekatê nadim. Ya va bi îslamê re herbê dike. Hingî em jî em ê herbê pê re bikin. Tiştekî ku pê ji dîn derkeve, gotine kufrê di eleyê îslamê de wadê ku jê peyde bibe, ava ew dîsa ew elemetê delîla ku naxwe di nava wî de kafir e. Gava tiştekî wilo jê peyde nebe temam em ê wî misliman hesêb bikin. Ji kurê Umer Xwedê jê razî be dibê Resûlê Xweda gotiya Resûlullah dibêje. Emrê min hatiye kirin ji teref Xuda ve. Xudê emrê min kiriye ku en uqatîle nasa. Ez bi însanan re şer bikim. Heta yeşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammed Resulullah. Ez ê bi însanan re şer bikim heya ku bawer bikin şehdeyê bidin ku ji Allah pê ve ti îlah nîna û dîsa şehdeyê bidin ku Muhammed Resulê wî ye. Gere vê tiştî qebûl bikin. Yanî divê ku qebûl bikin. Gava qebûl nekin ez ê bare şer kim. Qediye çû. Xilas. Û li mêja xwe bikin, zekata xwe bidin. Ha wadê ku ev tişt kirin, feyza fealu zalika asaw minnî, asamu minnî dîmahum, wadê ku wilo kirîn dî xwîna xwe û malê xwe ji min muhafaza dikin. Îlla bi heqê Îslamê. Ha heqekî Îslamê Stûwa de hebe. Mesela îman anîna, li mêja xwe jî dikin, zekata xwe jî dikin lê rabû û yê misliman çi yek kuşt. Ma êdî got misliman e yekekî bikuje êdî em ê bê temam piştî got mislimanî wê ji te nemênê na ew jî werê kuştin. Hingî xwîna wî werê rijandin. Û hesabê wan jî li ser Xwedê ye. Ava ev hedîs eşkere eşkere behsa cîhadê dike. Got bê di îslamê de la îkra fi dînî di îslamê de Zorî tune ya. Naxwe çawa yanî cîhad nîne di îslamê de. Tê ewil jê re bêje îman anî anî neanî heger go ehl kîtab bê em ê bê cizya xwe bide û dîsa ser dînê xwe ba. Heger ew jî qebûl neke îda em ê pê re şer kin. Çênabê tu di mala Xwedê de tu serî li ber Xuda rakî. Di dinyaya Xwedê de tu serî li ber Xwedê rakî. Kîjan dewlet qebûl dike ku miletê wî li ber rabê. Ya ê bê tê biya min ke ya em ê tê derkevê. Wile ne wile hemû dewletê dinyayê ne wile dibêjin. Na wala hinek qîma hineka nayê ku derkevin jî. Divê piştî ku tu li ber min rabûa nahêlim tu derkevê jî lazê cezayê te bidime te ez ê te bikujim. Lê ewan însana divê bila em li dinyaya Xwedê em bi ser û dilê xwe bin. Em ê li ber Xwedê rabin jî û bila bi me re herb newê kirin. Nîne wilo. Ji Ebû Ebdullah Tariqê kurê Eşşem Xwedê jê razî be dibê min ji pêxemberê Xweda bihîstî qûlo Men qale la îlahe îllallah Kesê ku bêje ji Allah pê ve ti îlah nînin. Îlah maneya nê ku îbadet jê re tê kirin. Îlah yanî yê ku qanûna çêdike. Îlah yanî yê ku emr û fermana li milet dike. Îlah yanî ku dibê ev tişt helal e ev tişt heram e. Haydî ku bêjê La îlahe îllallah ji Allah pê ve kesî ku qanûna çêkê nîna. Ji Allah pê ve kesî ku tiştekî li ser min helal bike yan heram bike nîna. Ji Allah pê ve kesekî ku emr û nehyan min bike kes nîna. Hayê ku wilo got, Wa kefera bîma yu'bedu min dûnillahî û bi tiştê ku ji xeynî Xwedê îbadet ji wan re tê kirin kafir bibe. Yanî wan înkar bike. Meze kafir. Yanî însanekî musliman mesela muslimana muslimanê bi tiştekî ya müminê bi tiştekî ya û kafirê bi tiştekî ya. Yanî her musliman kafireke jî. Mesela her musliman her ê ku bê ez mümin im îmana min bi Xwedê heye Her mümin kafir a. Em kafir in jî. Kafirê çi ne? Em kafirê bi taxûtî ne. Yani îmana me bi Allah heye lê îmana me bi taxût nîne. Ava em bûne çi? Em bûne kafirê bi taxût. Yani mecbûrî tu bibê kafirê. Lê bibe kafirê bi kê? Înkara taxût bike ne înkara Allah bike. Meni we kefera. Bibê kafir. Bibê kafirê çi? Bîma yu'bedu min dûnillahî. Bi wî tiştê ku ji xeynî Xuda jê re îbadet tê kirin. Ha herûma maluhu we demu. Îdî malê wî heram a, xwîna wî heram a. Û hesabê wî diha ke bi dizî tiştî min kiribê di nava xwe de î kafir bê, em ê hesabê wî li ser Xwedê ya, em nikarin eleqeya xwe pê bênin. Tu nikarî dest bidê malê, tu nikarî ew bikî heram. Îdî îbadet çi bû? Weke ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Ediyê kurê Hatem re got, ew ayeta Quranê ku behsa alimê Yehûdî filaha dike, dibê van filaha, van Nesraniya alimê xwe, ruhbanê xwe, ehbarê xwe kirine îlah, kirine Reb ji xeynî Xwedê. Yanî ji xeynî Xwedê alimê xwe ji xwe re kirine Reb. Îdî Edî ya Resûlê Xuda got me îbadet ji alimê xwe re û ji keşayê xwe re û ji rahibê xwe re got me îbadet nekiriya. Got me ji wan re got min nedîtiye kes ji wan re çûye secdê. Li welatê me wilo nebû. Pêxember got. Got ma tiştê ku Xwedê ji we re helal kiribû û alimê we jî got ku heram e, we bi ya wa dikir an nedikir? Got belê, got me bi ya wa dikir. Tiştê ku êdî heram kiribû, na na tiştê ku êdî Xwedê ji we re helal kiribû êdî we heram kiribû. Got ma we bi ya wa dikir an nedikir? Got belê me bi ya wa dikir. Yanî helalê Xwedê dikirine heram û heramê Xwedê jî dikirine helal. We bi ya wa dikir di vir de got belê me bi ya wa dikir. Ê got ha bi îbadet a. Ji xwe îbadet ev e yanî. Îbadet ne ew e illa tu serê xwe jê re dêne erdê dêne secdê. Tişta ku Xwedê helal kiriya tu bê helal a, tu helal qebûl bikê û tiştê ku Xwedê heram kiriye tu heram qebûl bikê te Allah weke tu îbadet ji Allah re kiriye. Te ew kiriye îlah û Rebbê xwe. Lê wadê yek rabe, kî dibê bila bibe, nefsa te be û yekî dî însanekî dî weke te be, qiralek be, siltanek be, padîşahek be, dewletek be, kî dibê bila bibe. Tişta ku Rebbê alemê heram kiriye, yasax kiriye, gotiye vî tiştî nekin û ew bêje na na bike, mişte re serbest kiriye, te biya wî bike û tiştê ku Xwedê Helal kiriya ew bêna wela ez li te heram dikim ya sax dikim ez nahêlim tu bikê tu jî dibê temam ava tu biya emrê wî û nehiyê wî bikê te ew ji xwe re kira Reb û te îbadet ji wî re kir. Êdî em çawa vê hedîsê dibêjin seresere ê ku bê la îlahe îllallah tu nikarî wî bikujê. Ew bû misliman hema bi devê xwe tenê bê la îlahe îllallah çênabe mana la îlahe îllallah çi ye? Yanî ji Allah pê ve îbadet ji kesî dî re neke. Ê pane tu bi devê xwe hezar carî tu dibê la îlahe îllallah û radminî dî çi dikin? Qanûnê Allah qebûl nakin, hakimiyetê ji Allah distênin, hakimiyetê didine însana û didine millet. Qanûnê millet xwe qebûl dikin û qanûnê Xuda qebûl nakin, red dikin. Ya va bû kafir bi devê xwe hezar carî jî bê la îlahe îllallah û li me jî bike, zekatê jî bide dîsa kafir ew ya. O qasî eşkere ye yanî. Tiştekî bi dizî di vê de nîne. Dibê Miqdadê kurê Eswed Xwedê jê razî bê dê bi Resûlê Xuda re got, Ka ji min re bêje ya Resûlê Xwedê, heger leqayî zilamekî ji kafira werim û ez û ew em bi hev re şer bikin. Û rabû destekî min bi şûr jê kir, derba şûr li destekî min da û qut kir. Û sime laze minî bî şeceretin. Laze minî bî şeceretin. Nem darekî danî. Erê, lazim xwe ji min xilas bikê. Xwe bavêjê ber darekê xwe xwe ji min xilas bikê û feqale bê eslemtu lillahî. Ez ji Xwedê re teslîm bûme. Min ewil desekî min jê kiriya. Piştre ji ber min baz didê xwe xilas dikê xwe tavêjê ber darekê û dibê ez misliman bûm. Efe eqtuluhu ya Resûlê Xwedê ba'de en qale piştî ku ev îştexalî got jî ez hê jî wî bikujim an no? Pêxember Xwedê Pêxemberê Xuda got na, got wî nekuja. Ê min got ya Resûlê Xwedê destekî min jê kir û pey re wilo dibêjê. Ma dîsa ez wî bikujim? Pêxember got na, got wî nekuja. Got eger got wî bikujê ew ê şûna te de ya. Feinnehu bîmenzîletekê qebl en teqtuluhu. Ew ê di şûna te ya got beriya tu wî bikujê û tu jî di şûna wî de ya got beriya wê gotinê bêjê. Manaya wê çi ye? Yaw beriya got wî bikujê tu di çi mertebê de bûyî? Tu ehlê îmanê bûyî, tu ehlê cenetê bûyî. Gava tu wî bikujê êdî ew ê bikeve cihê te yê cenetê de. Û tê bikeve şûna wî de beriya got vê gotinê. Ê beriya got vê gotinê bêjê cihê wî çi bû? Cihê wî ceheneme bû. Tê di cihê wî de bî. Yanî tê bê kafir tê bikeve cehenemê de. Ha. Ji Osama kurê Zeyd Xwedê jê razî bê. Dibê Resûlê Xwedê em şiyandin Hureqa. Ew jî alî Cuheynê dereka. Em mana li hêviya sibehê em me xwe li qewm yan çûne herba wan. Ala miyahîm em hatine ser devê avê kehniya wa û em mane li hêviya sibehê me got ka bila li wa bibê sibeh. Ka bê ma misliman in ne misliman in. Wê dengê banga sibehê malayê sibehê wê ji wawerê newê. Ve lehiqtu ena ve racul min ensarî Ez û yekî ensarî em leqa yekî ji we hatin. Çi zemanê me wî zetim kir, me dora wî zetim kir, wî zilamî got la îlahe îllallah. Yê ensarî destê xwe ser da alîkî, bela xwe jê vekir. Lê ê min min rima xwe lê da heta min kuşt. Çi zemanê ku em hatine Medînê pêxember bi vê gotinê hesa. Pê hesa got yekê gotiye la îlahe îllallah û hê jî min wî kuştiya. Pêxember ji min got ya Usama ma te çilo wî kuşt piştî ku gotî la îlahe îllallah. Ê min got ya Resûlê Xwedê û xwe bi wilo xilas kir. Yanî ji tirsa wilo got. Dîsa ji min re got te çawa wî kuşt piştî ku got la îlahe îllallah. Ya û hengî pêxember tekrar kir tekrar kir ji min re got wilo got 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 hetanî wilo min xwest min got xwezî beriya wê rojê ez misliman nebûma min. Yanî deqene ev gunehê mezin min nekiribane. Yanî ne beriya ev xetaya min ne di dewra îslamê de çêbûbane. Di rîwayeteke de pêxember got, A qale la îlahe îllallah we qeteltehu, ma got la îlahe îllallah û te wî kuşt? Min got belê ya Resûlê Xwedê. Ji tirsa sîlahê wilo got. Êdî pêxember ji min re got, ma te qelbê wî qelişand heta ka tu zanibê gotiye yan negotiye. Dibe êdî pêxember tekrar kir, tekrar kir heta wilo dilê min de çêbû min got xwezî ha wê rojê ez ez ji nû misliman bibama. Yanî bila Beriya hingî ez ê neyê misliman bame deqene ev xeta min nekiriman aha wê rojê ji nû ez bûmame misliman. Jin jin dibê kurê Abdullah Resûlê Xuda dibê hinek eskerê xwe şiyan bal qewmekî muşrik va we innehum ilteqew leqay hevdu hatin. Zilamekî ji muşrika hebû wadê got dixwest Bela xwe êrîşî ser zilamekî misliman bike, diçû êrîş dikir wî dikuşt. Lê wadê ku yekî misliman êrîşî ser wî dikir. Yekî misliman, zilamekî misliman jî li benda xefletê bû yanî ku ji xafil ve wî bigirê. Û me jî me diştexilî me digot ew yanî em jî di nav hev de ew Osame ye. Ew ê ku wilo kirî Osame kurê Zeyd a. Çi zemanê ku Osame şûrê xwe rakire ser wî zilamî got La îlahe îllallah. Dîsa Osame çi kir? Wî kuşt. Feca el Beşîru île Nebî, Beşîr çû ba Pêxember, Pêxember jê pirsî we axberho û jê re got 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 heta mesela wî zilamî jî got. Ê got ma êdî çawa bû? Keyfe sena fedeahu Pêxember êdî bakire wî jê pirsî. Bakire Osame got ma te çima wî kuşt? Got ya Resûlê Xwedê got zehf derba mezin li misilmanan xist. Got filan kes û filan kes filan kes kuştin. Yanî wilo komek misliman navê wa got. Û min jî sîlah hilgirte serê çi zemanê got şûr ser serê xwe re dît got la îlahe îllallah. Ji tirsa. Resûlê Xwedê got ma te wî kuşt? Got belê. Pêxember got çawa te wilo kir? Fekeyfe tesn'u bi la îlahe îllallah. Tê çi bikê ji la îlahe îllallahê roja ku di roja qiyametê ku la îlahe îllallah were destê xwe bikê qirka te de êdî tê çi bikê? Ka bêje tê çi yekê? Min got ya Resûlê Xwedê ji min re teleba efwê bike. Pêxember dîsa jê re got, We keyfe tesn'u bi la îlahe îllallah. Tê çi bikê ji la îlahe îllallahê wadê ku ev la îllallah roja qiyametê were destê xwe bikê qirka te de. Werhasil ama pêxember ev gotin got yanî ma tê çawa kê û tê çawa kê tê çi jê bikê yanî zaf tiştekî giran pêxember jê re got. Ji Abdullahê kurê Utebeyê Mesûd bês min ji Umerê kurê Xetab bihîst digot hinek însan Kanû yûxezûne bil wehyî. Di zemanê pêxember de bi wehyê dihatine zetimkirin. Yanî wehyî derheqê wan de dihat got evane kafir in, evane munafiq in. Ê me karîbû, me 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 fêm dikir, me zanîbû evane kafir in. Ê niha wehyî qut bûwa. Wehyî nema tê. Û ê em jî em ê çi bikin? Em ê li zahirê wan çin. Heger emelê wan li gorî îslamê bê em ê wan misliman qebûl kin. Heger emelê wan li gorî kufrê bê, tiştê kufrê bêjin em ê wan kafir qebûl kin. Kesê ku xeyrê ji me re zahir bike em ê ewleyiyê dinê de em ê wî nêzîkî wî bikin, em ê nêzî wî bibin. Û me ne tiştê wî yê bidiziye. Weleyse lena min serîretî şeyun. Eleqa me ji tiştê wî yê dizî navbera wî û Xwedê nîne. Wê Xwedê hesab bidê wî di derheqê wa tiştê wî yê dizî de. Ha kesê ku neqenciyê ji me re zahir bike, eşkere eşkere di elîyê Îslamê de tişna bêje, em ewleyiyê nadinê de û em jê bawer nakin. Welew ku tiştê wî yê bi dizî navbera wî û Xwedê xweşik jî bê, me ne tijê de. Yanî zahirê wî kafir be em wî kafir qebûl dikin, zahirê wî misliman be em wî misliman qebûl dikin û êdî tiştê dilê wî de hewaleyê Xweda. Êdî wê Xwe Teala hesabê wî roja qiyametê pê re bîne. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.